Bi rastî civata me civatek etiyadî ye. Her fitrake fitrake em dest bi civatê lijna merkezî dikin. Em tê de encamê hêja distînin ji bo ku hevalê me çi li welêt, çi li ji derve, çi li êdin karibin wê siyaseta hizb pêş dibidin û tetbîq bikin. Û ji ber wê jî gelek derba dibe sebebê ev civata me yek jê gelek tiştê muhim li pêşiya me ne siyasî ye. Wed'ê îtîlafê, wed'ê meclisê ye, wed'ê hizbê, wed'ê Sûriya am e. Em vana tev de em ê tê ders bikin encamê hêja tê dibistînin ji bo hizb bizanin ser çi esasî gavê xwe bavêjê û bi çi şiklî pêk bîne. Ev a îro tê xwestin ev yek. A din a muhim û a bêtir giring a peneberiyê ye û derketinê ye û guhertina demografî di nav di welatê me de. Yanî li Efrîn be, li Kobaniyê be, li Cezîrê be, li gişî demografiyên em tê guhertin. Em bengekê ba dikin miletê xwe tevdî vegerin welat û cih bigirin û em karibin welatê xwe cardî ji nûh de ava bikin, bi mukewinê kurdî dewra wî esasî bi hundirê avakirina Sûriya Mustaqil.